Bineyta palakirina zeviyê xwe ji Kobanê berê xwe da gundê xwe Mişko ê got li Rojavayê bajêr dikeve. Lê wêneya şewata zeviyê wî ji bo wî sorprays bû. Xelîl dide zanîn got malbata wî bi mewsimê kêfxweş bûn û dê ev mewsim gelek astengî û pirsgirêkên wan çareser bikira, lê hat şewtandin. والله هم ji Kobanê hatin em gotin ku em erdê xwe rakin ku em sos patosê din ku me ji erdê me biçîne em gotin me dîşta or pêk hetiye got xêra or jêrê xerbî de hatiye got jêrê bakur de hatî me dî şewitî bêgî berxwe kiriye çar pênceşin bila erd şewitiye teqrîben nivî cê nivî gelim e û tê de yî kes jî hê şewitiye و هم جی عاملن یومی ما 4000 کواتا دلار بهابی وفی ناکیه. Di her du rojên borî da hejmarek zevî li gundên Rojavayê Kobanê rastî şewatê hatin. Got nêzî heştê hektar hat şewtandin û tenê li gundê Mişko 5 hektar şewitî. Cotkarên deverê ji ber metirsiya got mewsima wan agir pêkeve hewl didin got di zûttirîn dem da palê bikin. Lê ew rastî kêmbûna derasan tên. Pederkê gundê Mişko 5 şimir erd or vê ket millet nirxê xwe tirsin ji or şewatê felaxa diçin li derbasînê or vê ket li Cibilferejê vê ket û millet tirsê palaxa dike dixwaze zû xelas bikin û ceyê erzan ev gwazina dikin felax wariyên heqî patosa dernakevin yani kêf amil çi bikî. Tevî got rêveberiya Herêma Firatê 19 otomobîlên agirkuj ji bo boyerên şewatê amade kiriye, lê cotkar dibêjin got têre deverê nake û daxwaza zêdekirina hejmara wê dikin. Hêcayek gotinê ye got di sala borî da 405,000 hektar li Bakurê Sûriyê şewitîn û li Kobanê tenê 28,000 hektar hate şewtandin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.